Birîna pişka bûdce û mûçê fermanberên herêmê ji aliyê hikûmeta Iraqê li meha Adara sala 2014 destpêka krîza dereyî û arîşeyên li dabînkirina mûçeyê li Herêma Kurdistanê dest pê kir. Lê wî demî û şûnda heya niha ku zêdetir ji du sal derbas bûne, çi mehekê mûçê fermanberan di demê xwe de nehatiye parvekirin. Bi hîceta dabînkirina dahat, her zû hikûmeta herêmê serbexweya aborî ragihand û di meha Huzeyrana sala 2014 de bi awayekê serbexwe û rastaxwe petrol şande bazarên cîhanê. Lê wî demî jî û heya dawiya sala 2015 bê sedema paşketina dabeşkirina mûçey li hindek caran zêdetir ji 90 rojan derbas kiriye, pêla nerazîbûna zav fermanberan girt û bi heyamekî baykota dewamê hat kirin. بە دڵنیاییەوە هەموو هەوڵی ئێمە ئەمەیە بۆ دابینکردنی مووچە. Li gel daketina bihayê bermîleka petrolê bo 27 dolaran lê destpêka sala 2016 Nêçîrvan Barzanî Serokê Hikûmeta Herêmê sîstemê helgirtina mûçe ragihand û got, Lê rêka wî sîstemî dikarin mehane di demê xwe de mûçeyê parve bikin. Lê piştî derbasbûna bi tenê mehekê bi sere de xwîna Nêçîrvan Barzanî heya niha jî çi mehekê ew qasê kêmê mûçey di demê xwe de nehatiye parvekirin. Sûriya ku zêdetir ji pênc salan di şerî de ye û şer û alozên zav deverên wî welatî girtiye. Aboriyê wî welatî ku beriya destpêkirina şerî bi welateke tada qelemdan ku xwedan aborekê paşketiye. Lê di niha de parvekirina mûçê fermanberan paş nekevîtin û bê kêm û kasî mehane demê xwe de mûçe tête parvekirin bi ser fermanberên wî welatî. Tenanet ew fermanberên ku ser bi hikûmeta Sûriya ne û li kantonên Kobanê û Efrînê de li Rojhilata Kurdistanê di kar de ne. Mehane mûçê wan ji aliyê Dîmeşqê ve bi wan tête şandin. Di niha de li gorî dawî raporta Wezareta Samanên Sirûştî ya Hikûmeta Herêmê ji bilî firotina petrolê li rêka tenkeran ku rojane 411,000 bermîlên petrolê têne şandin ku nizimtirîn astê şandina petrolê di heyama salekê de hatiye şandin. Ji bilî dahatê petrolê, herêm xwedan çar derezînkên sînorî ye ku rojane bi rêjeyeke zav li hevgartina bazirganî tê de tê kirin. Herwiha hikûmeta herêmê wek bizavek bo zêdekirina dahat, qas û rêjeya bac û rûsûmat li wezaret û rêveberatên xwe zêdekirîne. Ev e jî hevdem e li gel wê yekê ku çend meh in bihayê bermîleka petrolê zêdetir e ji 40 dolaran, lê heya niha mûçe bê sîstemê helgirtina mûçey nikarin demê xwe de ew mûçe bihête parvekirin û bi wî awayî jî wiha careka din pêleka nerazîbûnê û tureya fermanberan û grevgirtinê dest pê kiriye.